دەست پێکەی خێراترە هەمە ڤالاتکن بەریم دەست پێ بکەن هەمە ڤاد عقاکێ داوای ڕزگرتن دکن شهید ربێت تەکۆشنا من ساغن تجایی نامرن جارێکێ دن ئەم خێراترە هەمە هەڤاڵات دکن هەڤاڵێ بەر حازر وەک ملەتێ قامشلۆ جوانێ قامشلۆ چ هەمە هەڤاڵێ بەر حازر هەمە نەها هەڤاڵ چۆپینن ئەڤ ێریشا سەر کوبانێ و سەر ملەتێ ڕۆژاڤای کوردستانê çêt bê ev êrîşek hovane ev êrîşek tam û dawa ser ziman dike çanda me dike hebûna me dike niha jî ev dewleta demkî dixwaze êrîşa xwe bibe ser zimanê me çanda me hebûna me em jî wek millet niha derketinin em ji Qamişlo heya Kubanê em destek didin wa em ê piştgirtiya heya bidin Kubanê û milletê Kubanê Kubanê ne tiştekî biçûk em bêjin heya navê guhertin heyaya dîrokayê bê guhertin Kubanê nasnema hebûnê gişî nasnema cîhanê gişî Kubanê cê azadiyeyê Kubanê cê xeta jineyê Kubanê cê gelê welatparêz e Kubanê hebûna dinyayê gişî Kubanê 2014 û 12 hemû heval dîtin çi qasî cimin çi qasî dewleta Tirk dewleta Sûriye dewleta hemû dewleta çi qasî êrîş kirin çi qasî berdewam kirin talî de milletê Kubanê hêza Kurd ciwanên Kurd heya dîsa noqta dawiyê cev Kubanê bernedan û ser doza xweman heya Kubanê serxistin dîsa niha ew êrîşa dixwaze 2014 û 15 dîsa ser nefsa wê êrîşê ser Kubanê bidin ti carî nabe ên Arab ti carî nabe ên Silman Kubanê her Kubanê dibîne Kubanê dîrokek ti carî tune nabe yanî em jî wek milletê Qamişlo ciwanên Qamişlo em silavê germ ji vir heya Kubanê ji war dişînin em silavê germ ji Qamişlo dîsa heya Kubanê ji war dişînin em bijî ber xwedana gelê Kubanê bijî ber xwedana gelê Kubanê bijî Kubanê Kubanê